Hefteya borî de em fêrî kelijandinê bûn. Me got bi piranî nabe du tîpên dengdêr li pey hev bên. Ku du tîpên dengdêr li pey hev bên em nîv dengdêra yê dikevin navbera wan û ji hev cuda dibin. Di waneya îro de em ê fêrî tiştekî nû bibin, ew jî hatina dengdêran li pey hev. Hatina dengdêran li pey hev. Di destpêkê de ez ê vê tekstê bixwînim, dûre ez we bi hev re em ê bixwînim. Şagirt û mamoste. Şagirt û mamosta. Di destpêkê de ez ê bi tenê bixwînim, dû ez we em ê bixwînim. Mamoste pirsê ji şagirtan dike, ew jî bersivê didin. Mamoste, kî mînakekê bîne ku kiljandin tê de hebe? Sîna, ava deryayê şor e. Mamoste, spas. Her yek ji we mînakekê bîne ku tê de du dengdêr li pey hev bên û kiljandin tê de nebe. Maya bi zimanê kurdî biaxivin. Bandora ronahiya çirayê diîse. Jêhat, Ez ji ber werzişê naêşim. Seyran min lîstokên xwe neanîne dibistanê. Zanîn îro diranê min nearihî û serê min jî neêşiya. Mamoste aferîn her serkeftî bin. Ez we bi hev re me bixwînim. Şagirt û mamoste. Şagirt û mamoste. Mamoste pirsê ji şagirtan dike. Mamoste pirsê ji şagirtan dike. Ew jî. Ew jî. Bersivê didin. Bersivê didin. Mamoste. Mamoste. Kî mînakekê bîne. Kî mînakekê bîne. Kokeljandin tê de hebe. Kokeljandin tê de hebe. Sîna. Sîna. Ava deryayê şor e. Ava deryayê şor e. Mamoste. Mamoste. Spas. Spas. Her yek ji we. Her yek ji we. Mînakekê bîne. Mînakekê bîne. Ku tê de. Ku tê de. Du dengdêr. Du dengdêr. Li pey hev bên. Li pey hev bên. Û keljandin tê de nebe. Û keljandin tê de nebe. Maya. Maya. Bi zimanê kurdî biaxivin. Bi zimanê kurdî biaxivin. Bandora. Bandora. Ronahiya çirayê dîse. Ronahiya çirayê dîse. Jêhat. Jêhat. Ez ji ber werzişê. Ez ji ber werzişê. Naêşim. Naêşim. Seyran. Seyran. Min lîstokên xwe. Min lîstokên xwe. Neanîne dibistanê. Neanîne dibistanê. Zanîn. Zanîn. Îro diranê min. Îro diranê min. Nearihî. Nearihî. Û serê min jî. Serê min jî. Neêşiya. Neêşiya. Mamoste. Mamoste. Aferîn. Aferîn. Her serkeftî bin. Her serkeftî bin. Ana em ê bixwînin her yek ê navê wê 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 bixwînin temam? Ya. Mamoste pirsê ji şagirdan dike. Ew jî bersivê didin. Mamoste kî mînakekê bîne ku keljandin tê de hebe? Sîna. Ava deryayê şor e. Ava Sîna ava deryayê şor e. Her bijî. Mamoste spas her yek ji we mînakekê bîne ku tê de du dengdêr li pey hev bên û keljandin tê de nebe. Maya. Bi zimanê kurdî biaxivin. Bêj, bi zimanê. Bi zimanê. Kurdî. Kurdî. Biaxivin. Biaxivin. Her bijî. Bandora ronahiya çirayê diîse. Bêj. Ronahiya çirayê diîse. Her bijî jêhat ez ji ber werzişê naêşim. Ez li ber werzişê naêşim. Her bijî seyran. Min lîstokên xwe neanîne dibistanê. Min min lîstokên xwe neînane dibistanê. Her bijî. Zanîn îro diranê min nearihî û serê min jî neêşiya. Bêj. Îro diranê min nearihî. Û serê min jî neêşiya. Her bijî mamoste aferîn her serkeftî bin. Di teksta jorîn de hejmarek ji peyvan derbas bûne ku tê de keljandin peyda bûye ji wan deryayê. Deryayê. Ronahiya. Ronahiya. Çirayê. Çirayê. Di peyvên jorîn de nîvdengdêra yê ketiye navbera du dengdêran êdî keljandin pêk hatiye. Ew jî ji ber ku bi piranî nabe du dengdêr di yek peyvê de li pey hev bên. Li vê derê du dengdêr li pey hev hatin, keljandin pêk hat. Nîvdengdêra yê ketiye navbera du dengdêran. Îro em ê fêr bibin hatina du dengdêran li pey hev. Lê hinek caran dema du dengdêr li pey hev tên, pêwîstî bi keljandinê nîne, weke mînak, Biaxivin. Biaxivin. Diîse. Diîse. Naêşim. Naêşim. Neanîn. Neanîn. Nearihî. Nearihî. Neêşiya. Neêşiya. Li vê derê du dengdêr li pey hev hatine. Di mînakên jorîn de du dengdêr li pey hev hatine lê nîvdengdêra yê neketiye navbera wan êdî hinek caran pêwîstî bi kelicandinê nîne. Hinek caran pêwîstî bi kelicandinê nîne. Du dengdêr li pey hev tên û nîvdengdêra yê nakeve navbera wan. Kengî du dengdêr li pey hev tên. Lê dema kolêker bi dengdêrê dest pê dike û berî wê yek ji paşgirên yek ji pêşgirên bi, di, na, ne hebe êdî nabe kejandin pêk bê. Weke mînak, biaxivin. Biaxivin. Diarihe. Diarihe. Biîse. Biîse. Ku pêşgirên bi, di, na, ne hebin, pêwîstî bi kiljandinê nîne. Biaxivin. Biaxivin. Diarihe. Diarihe. Biîse. Biîse. Di mînakên jorîn de lêker bi dengdêran dest pê dest pê kirine. Wiha axaftin. Axaftin. Arihîn. Arihîn. Îsandin. Îsandin. Lê dema ku pêşgira bi hat pêşiya lêkerê, êdî du dengdêr hatine kêleka hev, bi a, di a, bi î, bi a, di a, bi î. Du dengdêr li pey hev hatin ji ber pêşgira bi hate pêşiya peyvê. Bi heman awayî dema ku lêker bi dengdêrekê dest pê bike û pêşgira ne, ne yan na dikeve ser wê peyvê êdî du dengdêr li pey hev tên weke mînak, Neaxive. Neaxive. Nearihe. Nearihe. Neêşe. Neêşe. Neaxivî. Neaxivî. Nearihî. Nearihî. Neanî. Neanî. Di van mînakan keljandin pêk nehat. Ji ber çi pêşgirê ne û na hatiye pêşiya peyvê. Diyar e ku di mînakên jorîn de keljandin pêk nehatiye. Ew jî ji ber ku berî dengdêran dengdêra yekem ji lêkerê pêşgira ne yan na hatiye. Encam, Eger lêker bi dengdêrekê dest pê bike û pêşgirên pêşgira di yan bi yan na yan ne têkeve ser wê peyvê pêwîstî bi keljandinê nîne ango dibe ku du dengdêr li pey hev bên. Me got çi? Eger. Eger lêker bi dengdêrekê dest pê bike û pêşgira di yan bi yan na yan ne têkeve ser wê peyvê pêwîstî. bi keljandinê nîne. Pêwîstî bi keljandinê nîne. Ango dibe ku. Ango dibe ku. Du dengdêr li pey hev bên. Du dengdêr li pey hev bên. Hinek caran. Hinek caran. Hinek caran. Hinek caran jî ew pêşgir û dengdêr bi hev re kurt dibin û tûşî guhertinê dibin. Weke mînak, bîne dibe bên, bîne dibe bên. Ew her du peyv di reseniya xwe de wiha ne, biîne, biên, biîne, biên. Lê hinek caran di hinek peyvên wiha de dibe ku dengdêra pêşgirê bikeve û tenê dengdêra lêkerê bimîne wiha, Biîne, bên, biîn, bên. Bi heman awayî çend mînakê din mînakên din jî hene. Wiha. Diajo. Diajo. Dibe dajo. Dibe dajo. Yan tajo. Yan tajo. Diavêje. Diavêje. Dibe davêje. Davêje. Yan tavêje. Yan tavêje. Diêşe. Diêşe. Dibe dêşe. Dêşe. Yan têşe. Yan têşe. Diêne. Diêne. Dibe dên. Dên. Yan tên. Yan tên. Her bijî. Wiha jî na neajo. Neajo. Najo. Najo. Neavêje. Neavêje. Navêje. Navêje. Kurd dibe. Neajo. Neajo. Najo. Najo. Neavêje. Neavêje. Navêje. Navêje. Dema ku du dengdêr di peyvekê de li pey hev tên, dibe ku hinek caran dengdêra pêşgirê bikeve û tenê dengdêra lêkerê bimîne, hing a yekem dikeve bes A lêkerê dimîne. Neajo bû najo. Tîpa i ket. Di heman peyvan de jî dibe ku pêşgira di bibe ti. Di heman mînakan de, di heman peyvan de dibe pêşgira di bibe ti. Weke mînak. Diêşe. Diêşe. Dêşe. Dêşe. Tiêşe. Tiêşe. Tîpa di bû ti. Diê malê. Diê malê. Dê malê. Dê malê. Tê malê. Tê malê. Eger. Eger. Peyvek. Peyvek. Bi dengdêrekê. Bi dengdêrekê. Bi dawî bibe. Bi dawî bibe. Û peyva li pey wê. Peyva li pey wê. Bi dengdêrekê dest pê bike. Bi dengdêrekê dest pê bike. Wiha du dengdêr li pey hev tên. Wiha du dengdêr li pey hev tên. Lê ji ber ku. Lê ji ber ku. Ew dengdêr. Ew dengdêr. Ne di yek peyvê de ne. Ne di yek peyvê de. Êdî pêwîstî bi keljandinê nîne. Êdî pêwîstî nîne. Weke mînak, li Amedê. Li Amedê. Peyva yekem bi dengdêrekê bi dawî bû û peyva duwem bi dengdêrekê dest pê kir. Êdî pêwîstî bi kejandinê nîne. Bi aştî. Bi aştî. Di êşê de. Di êşê de. Ji êvarê ve. Ji êvarê ve. We av vexwar. We av vexwar. Me al hilda. Me al hilda. Me got dema gi peyva yekem bi dengdêrekê bi dawî bibe û peyva duwem bi dengdêrekê dest pê bike, du dengdêr li pey hev tên û pêwîstî bi kevjandinê nîne. Di encamê de em ê bêjin eger du dengdêr li pey hev bên û her yek ji wan dengdêran di peyvekê cuda de be ango dengdêra yekem. li dawiya peyva pêşî be û dengdêra duyem di destpêka peyva duyem de be, pêwîstî bi keljandinê nîne ji ber ku her du dengdêr ne di yek peyvê de ne. Me got çi? Gi peyva yekem bi dengdêrekê dest pê bike, bi dengdêrekê bi dawî bibe û peyva duwem bi dengdêrekê dest pê bike pêwîstî keljandinê heye yan na? Pêwîstî niye ji ber ne di yek peyvê de ne, her yek ji wa peyvek cuda ye. Şagirtên zîrek di waneya îro em fêrî çi bûn? Em fêrî hatina dengdêran li pey hev bûn. Me got hinek caran dibe du dengdêr li pey hev bên. Îro em fêrî hatina dengdêran li pey hev bûn. Me got gi peyva Yekem bi dengdêrekê bi dawî bû û peyva duyem bi dengdêrekê dest pê kir, pêwîstî bi keljandinê heye yan niye? Pêwîstî bi keljandinê niye. Hûn bimînin di xweşiyê de heta waneya bê.